Belê temaşevanên Xwebûnê di bernameya mêvanê ku mijarek di em berê xwe didin Efrînê û li Efrînê çar sal berê Tirkiye Efrîn dagir kir û piştî wê dîsa piştî 58 rojan gelê Efrînê neçar ma ku Efrînê vala bike û çû Şehbayê. Lê çar sal in komên çeteyan li Efrînê bi cih bûnin û li wê dirê axa wê wêran dikin, talan dikin, demografyaya wê xera dikin, her wiha gelek êrîşên cuda pêk tînin, însanan direvînin. Em ê ser vê mijarê bi endama Meclisa Zagonsaz Birêz Nûşûya Mele Reşîd re biaxivin. Birêz Nûşûya hûn dikarin hekî qala çar sal derbas bûn, di wan çar salan de Efrînê çi hat guhertin, çi pêş ket, Gelê Efrînê niha li pê çawa dijî û çawa xwe birêxistin dike? Silav û rêz ji hemû temeşvanên hêja re spas dikin ji bo bernameya xwe bûn. Bi rastî ev çar sal in jî ku li ser ew bûyara ku hatî qewimandin û dagirkirina Efrînê re derbas bû. Ev roj ji bo gelê Efrînê rojekî tarî bû. Destpêka êrişê wek roja îro bû bîstî mehê yekê 2028 û ev çar ser wê re derbas bû. Rastî jî tiştê ku di hundir Efrînê de hatî qewimandin belkî min her kesî temaşe dikir, her kesî dişopand lê ne wek ku jiyankirina di hundirî wê de ye. Ew qisa hovotî û tundiyê ku dewleta Tirkiyê ku bi ser Efrînê de ku hatiye. Belkî her jî em tînin ziman ku çawa ku maskaya dewleta Tirkiyê ku xiyan kir ku di binketina DAIŞ'ê de yan jî di destpêka binketina DAIŞ de di hundir Kobanê de carekî din di hundir Efrînê de ew maskaya ku dewletên kapitalizmê û yan dagirker bi taybet jî dagirkerên Efrînê ew Kurdistanê tê de xiyan kir. Ew jî di çi de û di kîjan wetayê de jî ev xiyan bî û destbîtê wê jî bî. Dema ku êrişa dewleta Tirkiyeyê ku li ser Efrînê û bêdengiya hemû welatan li beremberî wê hêzên operasyonê, hêzên Rûsî, hemû hêzên ku di Sûriyeyê de cih digirin, bi taybet bû li rojhilatî bakurî Sûriyeyê ew hêza operasyonê ku heyî digot îşê me bi xerbî ferêt neketiye û her bi vê awayî her kes bêdeng bû, neçar bî li hemberî wê û rast roj bi roj jî ew gel rastî îşkenceya dihat, rastî êrişê dihat, rastî komkujiya dihat, ew qasa zarokên me, kal û pîrên me, kesên sivîl digot ez ji bo ku emn û qewmê xwe biparizim ez vê êrişê dikim. Gelo ew zarokên biçûk Ew kal, ew pîr, ew bi giştî ecebê ew teror bîn, ew zirarê digihînin emn qewmê dewleta Tirkiyê. Di wê demê de jî ev tiştê ku di hundir Efrînê de hatî qewimandin, belkim daxuyaniya Erdogan jî her digot, digot ez ê ez ê êriş bikim, ez ê navçeya vala bikim, ez ê bi giştiya di navenda Efrînê de bikim dorpêçkirinekî û ez ê herî dawiyê ez ê dest dînim ser Efrînê. Bi rastî jî di êrişa Tirkiyê de jî me dît çawa ku êriş kir bi hemû hovotiyê xwe dîsa ji carekî din ez dibim ew ne dewleta Tirkiyê bi giştî bî ew dinya bi giştî bi ser me de hat ji ber ku êrişa ku bi ser Efrînê de hatî belkim dewlet vana jî ê têk biçîna ew qisa dewletên ku heyî em dibînin di nav şer de di nav vê şoreşa ku heyî de ku ji rêya xwe yî rast Bi dûr ketî bin navê bihara ereban de ew bi xwe bihara gelan bîn, rastiya xwe bi dûr ketî, ema dewlet bi dewletbîna xwe di hemû aliyê wê de lawaz ketin, zeîf ketin û heya niha bi giştî jî krîzeyekê jiyan dikin. Lê di hundir Efrînê de ew berxwedaniyê ku hatî kirin berxwedaniyekî bêhemba bî. Bi rastî berxwedaniyekî dîrokî bî. Şûn ku gel li hember hovotiya ku heyî û ew komkujiya ku bi serê wan de dihat Ku derkeve, lê ew qasa berxwedanî hîn bilindtir bû. Ew meşên girsayî. Weke mertalê zindî em derbasî hemû navçeyan dibîn û em derbasî her derê bîn. Cihê ku top û tivinga dewleta Tirkiyê dihat, li wir her kesî cih digirt di nav de gel. Gel belkim ew 58 rojna malê xwe nedî, tenê ji bo pêşwazîkirina mîvana derbas malê dibîna. Milet ji seranserî. Di wan 58 rojan de ji xwe hemû cîhanê temaşe kir. Medya, çapemeniya Kurd ya dewletên din ê ji nêz ve dişopandin. Ew berxwedana gelê Efrînê her kesî dît çawa li ber xwe dan. Li hemberî hemû tank û top û balafiran çawa li ber xwe dan hemû dît. Piştî 58 rojan yanî Efrîn çi wenda kir çi qezenc kir di aliyê siyasî de, di aliyê civakî de, di aliyê erdnîgarî de, di aliyê stratejîk de çi qezenc kir çi wenda kir? Rast e. Yanê tiştê ku qezenc kiriye ew yekîtiya gela ku li ser axa Efrînê ku pêk hatiye. Ev di sêri de ye ji ber ku projemaya mirov kanê vê bêje. Ji ber çi me got jî veke me anî ziman ku ew şîn ku gel koçber bibe lê 58 roja her ku li hember ev hovotîyo ku heyî berxwedanî kir û ez nabêjim carekî din ne ku dewleta Tirkiyê tenê ew berdewamkirina kampla netewî ye. Kampla netewî ku di şexsa Rêber Apo de dest pê kiriye bi destê hemû welatan e û hemû dewletên navnetewî û bi taybet jî ê dagirkirên Kurdistanê re û berdewamkirina wan di hundir Efrînê de bî û li kêlekî wê em dibînin li seranserî Bakurê Sûriyê hemû pêkhatên me ku derbasî Efrînê bîna ji bo ku berxwedaniyê bikin. Ji ber ku her kes neçar ma li hember vê, her kesî got ev çi gel e, ev çi milet e li vê derê ew qisa berxwedaniyê dike, bi taybet ev dewletên dagirker li kêlekî wê miletê me yî ku heyî jî li ser vê axê, her kesî ku payê wan jî xwestin ku payê xwe di nav berxwedana serdemê de hebe, ji çar parçe Kurdistanê gelê me li her cihê ku derfet hebû dixwestin ku werin derbas bin, bi rastî jî hatin derbas bin wek mertala zindî cih girtin di nav de û li seranserî Bakurî Sûrê jî Yekîtiya Jinê jî li ser wê axê hat avakirin. Ew jinên ku li ji çar parçeyê jinê me yî Rojhilatî hatin ji biborîne ji Başûrî Kurdistanê hatin, yê Bakurî Kurdistanê hatin yan Bakurî Sûriyê bi hemû pêkhatan derbasî Efrînê bûn. Jinekî Filistînî û jinê ku bi navê Libnaniye jî ku derbasî Efrînê bûn, ji her derê derbasî Efrînê bûn, şahiya Efrînê, şahiya jinê 8ê Azarê jî li wir darxistin, meşa xwe yî girsayî jî li darxistin. Ev bi giştî serkeftina di hundir Efrînê de bû. Di milî siyasî de, di milî ku rêxistinî de, di milî ku projeyê xwe ku bi ser ket û berxwedanî jî bi ser ket di milî leşkerî de, ev bî. Belkim zirarên pir mezin jî me da, lê li kêlekê wê jî dibe ku em bibînin ev 58 roj ne tiştekî normal e. Ew însanê ku ji Reqayê, ew dema ku derbasî ji Dêrizorê, ew dema ku derbas dibe weke mertalê zindî ew qafîla ku dihat, rastî êrişa dewleta Tirkiyê hat, bi hemû rêveberên di Bakurî Sûriyê de, Şerqî Ferêt de, bi hemû rêveberên wan, bi hemû pêkhatên wan her kes xwest ku derbas bibe. Di wê demê de ew Casim rastî êşkenceyê ew êrişê dewletê Tirkiyê hat û şehîd ket di encamê de. Di wir de yekîtiyê gela hat nîşandan, çawa ku me gel kir yek. Yekîtiyê jinê hat avakirin, çawa ku me jin bi giştî li ser wê axê gan di hev. Belê. Niha piştî ku gelê Efrînê bi sedhezaran derbasî Şehbayê bû, li pey xwe hêzên çete yên OSO yên DAIŞ'ê wekî din ketin Efrînê. Di van çar salan de guhertinek di aliyê demografiyê de, di aliyê talankirin û wêrankirina xwezayê û warên berhemî de guhertinek çawa pêş xistin? Erê. Yani encama derketinê jî belkî me hûnî ziman jî ew ku encama ku êrişa ku hatî kirin hovûtiya ku dihat mecbûr bû ku gel derbasî cihekî ewle bibe. Qonaqa yemîn yekemîn derbasî qonaqa duyemîn bû ji berxwedana serdemê merhela duyemîn e heya vê kêliyê berdewam e ew qonaq. Heya vê kêliyê xwîn diherike di der Efrîn de berxwedanî berdewam e. Lê di wê demê de dema ku gel derbasî Şehbayê bû heremekî nêzîk e, heremekî nêzîkî Efrînê ye, belkim bajarekî dorpêçkirî ye, bajarekî hemû derfetên jiyanê lê tune bûn, cihekî şer lê bûbû, nehatibû rizgarkirin, milet derbasî bû. Belkim me anî ziman jî pir xaniyên wên ku heger milet ketiye xaniyekî seqet in e, xaniyên ku piranî caran jî ew xanî dihatin hilweşandin, heta berî vê demekê jî xanî hatin hilweşandin, ew malbat rastî qezayê jî hat. Ji ber wê jî û bi piranî milet jî derbasî kampa bûya. Ew kampê ku hatine avakirin ji bo berxwedanê ye. Ne çadirkî ji bo ku tenê em bên li ciyekî digerin ji bo jiyankirinê kanîn derbasî mala bûn. Ema bi taybet derbasî vê çadir nabîn ji bo berxwedaniyekê bidin nîşandan. Ji bo ku ji dinyayê cîhanê re rûya dewleta Rûs û ew peymanên wê Esîtana û Soçî rûy bidin ji dinyayê re. Teşhîrkirina Rûsa û Tirka bû ku hiro dewletekî dagirker di hundir bajarê me de ye, em vê cih ne, em vê war ne, hiro me vê çadirê di berxwedaniyê dînandine, em li vir berxwedaniyê dikin, em mafê xwe dixwazin, ji mafên lojistîkî, ji mafên ku jiyanî zêdetir em heq û hiqûqê xwe, em axa xwe dixwazin, em nirxa xwe dixwazin. Ê ji ber wê jî Pir munazamat jî dihatin dixwestin ku vir zeîf jî bêxînin. Lê li kê milekî din de jî em bên di hundir Efrîn de piştî ku derketinê dagirkirina dewleta Tirkiye û derbasbîna qonaqa duyemîn jî em dibînin. Yanê li vir me rêxistinek ava kir lê di milekî din de di wê derê de jî ew bajara ku rêxistin ku lê hatibî avakirin êdî bingehek hatibî rûnişkandin êdî jinê tê de pêşengtî dikir rolekî pêşeng Dilîst yanî heta di hunî ziman digotin bajara dayîka xwedawend îdî carekî din tê avakirin. Ew qasa em nabên ku em gihîştine asta ku êdî azadî û rizgarkirin, lê êdî tama azadiyê kiribî wê gelî. Êdî jin ji hundir derketibî kolana di hemû qada de jinê ci digirt, çi milî siyasî, civakî, rêxistî di hemû milan de û taybet jî di milê leşgerî de ew jî di şexsa Arînan û Silava û Avesta de ew tê nîşandan. Berxwedaniya wan î ku bê hemba bi rêzdarî bî rastî mirov nêzîkê dibe. Lê Îro em dibînin ew bajara Xwedawenda, bajara dayikê, bajara ku jinê tê de rola pêşengtiyê dilîst, îro jin rastî êşkenceyê tên. Miletê di hundir wê de rastî zext û zorekî pir mezin tên. Her roj em dibînin ew destdirêjiya ku li ser jinê tê kirin, ew kuştin, ew xetifkirin, ew tecawizkirin yan jî jinên ku ji 2018 de hatine girtin, dîl hatine girtin, Heya vê kêliyê agahî ji wan nîne. Yan ku jinê ku berdane jî piştî bi salan ew xelel eqlî bi wan re çêbûye. Yan jî di milî cesedî de, milî fîzîkî de, di milî tenduristî de xelel heye, nexweşî hene. Ew qasa rastî êşkence hatine, ew qasî rastî her tiştî jî hatine, ew bûye sedemê ku di milî fikrî de jî xelel hatibe çêkirin, milî eqlî de û di hemû milan de jî. Ji ber wê jî yan jî yê ku teslîmî dewleta Tirkiyê kirine hukmê muebed jî daniye. Yan pir bûyerin bi vê rengî û heya vê kêliyê jî jin bindestiyê jiyan dike, gelê Efrînê nikanê rehet jiyan bike. Ew sîstema ku digotin me rizgar kiriye Efrîn, gelo rizgar ji kê Efrîn kiriye ecebî? Efrîn ecebî ji miletê wê rizgar kiriye. Û hûra dibînin di mirî erdnîgariya Efrînê de jî ew guhartinê di hundir wê de ku tê çêkirin, ew qutkirinê ku dara ji bo ku rêya veke, Ew dixwaze ku meqeratên xwe ava bikin, rêyekî di navbera Tirkiyê û di navbera Efrînê de dixwaze vebike. Ew dixwaze muxeta tanzîmî û hundir Efrînê bi giştî jî siyasetekî bi vê rengî tê meşandin. Ew di sêri de ew guhartinekî demografîk bî ya din guhartinekî seqafî. Ji ber ku miletê ku dema ku ji cihê warê xwe derdikeve ew rastî her tiştî tê. Însanê ku koçber bî Însanê ku koçber bî ew bi xwe tenê bi cihekî, bi xwarinekî, bi vexwendinekî difikirê ya ku di hundir de ma bin zext û zorê de her tiştê xwe winda dike. Bi taybet jî ev di milî dibistana de ku zaroka fêrî zimanê tirkî dikin. Em bêjin di milî hemû di zimanê wê gelî carekî din dixwazin ku bihelînin. Di bin hemû siyaseta re ev gel derbas bûye. Siyaseta terîbkirinê, carekî din siyaseta tetrîkê dixwazin ku bimeşînin. Bi hemû awayî muxetet û tenzîmê wê dixwaze bixeyrîne dendir Efrîn de, erdnîgariya Efrînê dixwaze ku bigewre, rêyên neh vedikin. Ew encama peymana ku di navbera wan û welatên ku heyî de, di sêri de jî kesê ku mirov ku sûc bike jî ew dewleta Sûriyê bi xwe ye. Ji ber ku me belkim wî ziman jî. Belê. Wekî ku em dane an jî tiştên şênber çiqas mirov hatin revandin, çiqas îşkence wan hatin kirin, çiqas hatin girtin, çiqas warên dîrokî hatin talankirin û wêrankirin, çiqas darên zeytûna hatin birîn. Yani dema ku mirov van pêkhateyan bine wekî dane tiştên şênber destê we de hene? Yanê ew qasa ku tiştê destdirêjiyê ku hatî çêkirin, belkim bi sedan însanên ku hatine xetifkirin hene. Bi dehan însanê ku hatine qetilkirin û cinazeyê wan ku hatî dîtin em nizanin kî yê jî heta. Dar qutkirinê ku heyî. Destdirêjiya ku li ser em bên dîroka me Ew dixwaze dîroka vê gelî jî ji xwe dixwaze gotine bike. Di sêri de jî ev em bên Tilê Endarê heye, em bên Kelî Hurî heye, em bên gundê Elbîskê malimên me î nuh hatibîn keşifkirin hebîn nuh ciyekî vekiribîn ew qisa neqşên girîng û dîrokî li ser erdê wê hebî li çiyayên Elbîskê. Ew ciyekî eserî bû, neh ciyek vekiribîn ema digotin wir giştî jî esar e. Pir ciyên me û esarî hebîn ema dest dirêjî ser her derê kirin. Belkim ew qasa ev rêveberiya xweser jî li hundir Efrînê hatibî avakirin jî lê ti carî dest dirêjî ser asara nebî her digotin biparizin. Komîteyê me jî hebû destpêkê desta bî destayê ku di ya ekolojîk û a asara bî. Lê û heya dema em derketin wek mudîriye dihat naskirin wek rêveberî lê ti carî destdirêjî ser çênebî her ev mudîriya ne ji bo ku tenqîb bike ji ber me digot dema ku aramî çêbî dibê ku dema tenqîba çêkirin parastina wê jî were çêkirin ê ji bo her parastina wê were kirin ev lijne her di liv û tevgerê de bû jî li ser vê esasê tevger dikir lê dema ku dewleta Tirkiyê ku bi navê parastinê de û bi navê rizgarkirinê de û bi navê û kesên din jî ku vê re. Ku derbasî Efrînê bûn, me dî çawa ku destdirêjî li ser hat çêkirin, ev çeteyên ku derbasî Efrînê bûye, destdirêjî li ser hatin çêkirin, ev asarê ku derdixînin difiroşin, rastiya me, dîroka me bi giştî derdixînin dibin ya man jî tune dikin, hildiweşînin. Ev sûc e, ev sûcek e. Hemû tiştên ku pêk tên di der Efrînê de. Lê em dibînin hemû hêzên navnetewî, civata navnetewî bi giştî bêdeng e li hember vê. Ji wî kesên û ji wî gelê ku di wir de rastî êşkence tê, em dibînin dîsa mafê mirova, rêxistinên mafê mirova li beramberî wê bêdeng e. Em dibînin ku ji wî mafa jinê jî ew em zanin ku bendên wan di destûrên wan de di nav netewî de heye ji wî parastina mafê zaroka û jinê jî lê zarok zaroktiya xwe winda kiriye, jin mafê xwe winda kiriye. Em bêjin ji bo civata nav dewletî bi giştî jî hir û asar û dîrok in e, ev dîroka însaniyetê ye. Bi giştî rastî xirakirinê tê, destdirêjî ser çê dibe, binpêk dibe, dîsa jî bêdengî li hemberî wê heye. Ê ev sûcik e, ev dixwazin sîstemekî nû ji bo Rojhilata Navîn bînin, hemû welatên ku derbasî bîne jî her dîroka wê tune dikin, dixwazin carekî din bi dîrokê bilîzin, dîrokekî gorî xwe bînin, ev kapitalizm e ji bo projeyê xwe yê sedsalê. Dixwazin ku mualimên nuh ava bikin, dixwazin ku seqafetekî nuh bînin, heta ji milî olî de jî belkim niha dixwazin ji bo milî olî de jî êdî dixwazin projeyên xwe nuh ji bo wê jî hene, ew mijarekî din e. Li ser vê esasê ev sûcek e bêdengiya navnetewî, ev sûcek e. Em derbasî vekim berbisyarê melefe Sûrî bû li Swêdê, ew ew bi xwe hevseroka ew rêvebera serokê Partiya Sosyal bû, dema em vê re rûniştin ji me pir tişt pirsîn û tiştê tê kirin bi tesbît me got em nikarin tewasul bikin, 2009 bû, me got em nikarin vê tiştî tesbît bikin, ancax got lijneya teqesîl heqayiq ji milê Nav netewî de derbasî Efrînê bê konibê wê tiştî bi giştî bişopînê. Lê me dî jî dema ku dewleta Tirkiyê jî ew qisa milî diplomasî di milî siyasî de jî dema ku em ketin tevgerê ew qisa di milî diplomasî bi taybet di vê salê 21an de wedî ew pir tiştên û berhemên pir girîng jî bi xwe re anîna û sûckirina dewleta Tirkiyê îtîrafkirina wê di pir berlemana û di pir civînên navnetewî de êdî dewleta Tirkiyê ji bo goreyê xwe spî bike me dî ku çawa lijneyên cida cida jî çêkirin bi taybet jî em bên wek lijna Tezellum hat çêkirin ê ema ew lijnayê Tezellum kî ye ew dewleta Tirkiyê bi xwe ye ê çawa ku îro ez bi xwe evê gelî rastî êşkenceyê tînim ez bi xwe destdirêjiyê dikim îro jî ez hatime ez şopdarê wê me rastiyê li ku derkevê di milekî din de lijnakî çêkirin bi navê ew îdaretê mehelî yan miletê di Efrînê de ku mayî ye girêdayî cihetin din ew îdaretê mehelî hatine avakirin û lijneyê ku çêkirî ji bo mafê Efrîniyan biparêzê. Êdî kesên ku girêdayî cihetin din ê çawa ku karibe mafê vê Efrîniyan biparêzê? Heger ku mafê Efrîniyan diparêzê jî ji bo me ne pirsgirêk e. Kî dibe rêveber jî bila bibe miletê ji miletê Efrînê ema çiqasa mafê vê miletî vir di bin çadiran de jiyan dike û berxwedaniyê dike ev miletê ku malê wan, milkê wan rastî êşkenceya tên, tiştê wan û pêrûz û dîrokî bi giştî rastî destdirêjiyê tên, çiqasa parastina wê kiriye, çiqasa parastina nirxên me kiriye, çiqasa bi bi mafê vê gelî ku koçber bûye axifiye. Hemû li ber çava ye. Belê. Niha pirsa me dawî Piştî ku bi sedhezaran gelê Efrînê hatin Şehbayê bi cî bûn, di şert û mercên pir zor û dijwar de di bin dorpêçê de, di bin ambargoyê de dîsa hewl didin ku pergalekê nû ava bikin. Di aliyê rêveberiyê de, di aliyê jiyana komên de, di aliyê tenduristî perwerdê de, di her alî de. Modelek çawa tê avakirin û ev model ji bona cîhanê dibe mînakek çawa? Eger ku em vegerin 2014 dema ku Xweseriya Demokratîk hat avakirin, belkim di sêrê de dewletekî wek Swêd pêrûz kir û wek şandeyekî me jî xwest ku herin ji wan re wek semîner bidin, ji bo ku nas bikin ev çi xweserî ye, ji ber ku li ba wan jî ev sîstema xweserî jî heye. Ema xweseriyê me tam demokratîk e, gel xwe bi xwe bi rê ve bibe, gel bi xwe bi xwe pêşengtiyê xwe jî bike. Ew jî girêdanê asta zanebîna vê gelî ye çiqasa ev civak bibe civakekî siyasî, bibe civakekî exlaqî. Ev tişt bi pêş ket. Niha carekî din ji ber ku dema mirov dibe sîstemekî demokratîk û dema mirov behsa diplomasiyatê dike divê ku nerm be, her guhartinê de bibe erkê. Gardûn bi xwe jî her xwe nuh dike. Ji ber wê jî di sêri de 2014 Xweserî Bekim hat avakirin. Gor rewşê heyî belkî hin sîstem hatin guhartin hîn di dema Efrînê de federasyon hat avakirin ema têrê nekirê ew şer û tiştê ku bûye ji bo ku ne gor dewletên navnetewî. Li vir jî dema ku em derbas bîn ev gel bi cih bûya. Dema ku ev sîstemê xwe carekî din ya ku li Efrînê me li vir topê hev kir, me rêxistina xwe carekî din me berdewam kir, em nabêjin me ava kir. Me berdewam kir ji ber ku xwe re nebî ku ava bibe. Miletkî bi rêxistin kirî cidayî ku miletkî koçber bibe û pelangaz bibe û belav bibe jî her xwe komî hev kir vê gelî. Her jî komkirin jî ew jî erkekî parastinê heye ya însan. Bi komkirinê jî her ew jî erkekî sereke ye, tiştekî sereke ye ku însan pê were parastin. Ê ev rêxistin jî pê hat parastin bi kombîna vê gelî. Ji kombîna de heyanî ku meclisa hat avakirin. Ji bo ku gel ew êş û êşkenceya di hundir Efrînê de û dûrketina ji ax û ji ax û ji darê zeytûnê ji bo ku wê jî derbas bike, ji bo ku bawer bê bi hêviyên bilind, bi bawerî wê berxwedaniyê dewam bike. Milî perwerda de, milî rêxistinkirin de, milî civîna de her berdewam bû. Destpêkê ji ber me her me her me cihê wan Tiştê wan her çi pêwîstiyê me peyda dikir, lê her şerê taybet jî rolekê dilîst. Yanê zû zû dest ji vê gelî bernedan, ne tenê ku em derbas vir bîn dest ji me berdan. Şehbayê ciyekî hemû welat jî tê de ye, her kes tê de ye, destî her kesî tê de ye. Di hundir Şehbayê de. Ji ber wê rolekî pir dilîstin. Her roj dixwestin ku ber vê gel carekî bidin Efrînê, carekî bidin Helebê, carekî bidin her derê jî. Ema dema ku civîn hatin lidarxistin, dema ku gel topî hev bî, rêxistinê me xurtir bî, kêmtirî di meha de jî gel jî hatin rûniştandin, ema kêmtirî mehekê de jî me li vir carekî din xwe topî hev kiribî. Lê me got mesele Dibê ku di milî îdeolojî her warê de girtin. Ew perwerde her berdewam bû jî. Lê di milekî din de jî niha di gûr demê dibê ku sîstemekî nuh were avakirin. Belkim li vir kantona Şehba cuda bî, kantona Efrînê hat rêxistina xwe li milekî wek berê yanê êşt û ava kir. Ema dibê ku niha em parçebûnê çênekin. Em li ser axa Şehbayê ne lê em ê bibin yek kanton. Ev kantonê ku were avakirin, ev îdaratên mehelî ku werin avakirin, ev sîstema demokratîk ku carekî din ku xwe nuh bike bi sîstemekî bi awayekî hîn girêdanekî hîn zêdetir mirov ku çê bike ew ê hîn ê zêdetir serkeftî bê. Di milekî din de jî em ji bo gel bên, ev gel her girêdayî ye. Her bi moralekî pir bilind bi hêviyên mezin li vi derê jiyan dike. Ew girêdayî ev rewşê ku li her derê li çar parçeyê Kurdistanê û bi taybet jî em bên li çiyayên pêrûz ev berxwedana ku her diqewimê ew girêdayî wê ye jî. Di milî diplomasiyetê de jî ev diplomasiya ku di nav netewî de ku bi ser ketiye û berhem girtiye jî. Em nabin tam sed em gihîştine tiştê ku em dixwazin ema berhem girtiye û êdî li ser wê jî dişopînin. Gel nas kiriye ku hebîna gel li vir ew encama serkeftinê diplomasiyetê jî ew encama rizgarkirina Efrînê jî ev bi giştî ji hev ne cuda ye. Em dibînin îro aloziya ku dewleta Tirkiyê jî ku tê de ku jiyan dike jî ew encama berxwedaniya vê gelî ye. Ew encama ku temamkirin e. Belkim her ciyekî jî em nikarin ji hev du qut bikin jî bi giştî girêdayî hev ez carkî din dinêrim ziman jî lê bi giştî ji hev nequte. Berxwedana me li her derê, diplomasiya me navnetewî, berxwedana di bin çadira de bi giştî ew berhem dide û ê bêlê ku rêxistina me xurtir bibe, sîstema nuh were rûnişkandin û ku bibe pêşerojek jî ji bo Rojhilata Navîn bi giştî ji ber ku heger ku dagirkerî ji bo sedsalê dike ya me em ne tenê ji bo sedsalê dikin em şerê desthiltdariya batî ava kirin dîrokekî ku me hinda kiriye yekîtiya gela ku ji kevn de di dîrokê de gel li ser vê axê ku jiyan dikir em dixwazin ku dubare carekî din wê ava bikin. Belê. Pirsa me dawî kurt û kurmancî wisa bêjin niha rewşa Şehbayê çawa ye? Niha Şehba çi rewşê de ye? Niha em bêjin di milî di milî destdirêjiya dewleta Tirk de her dema ku em hatine heya vê kêliyê her êriş bi ser de heye. Lê ema her berxwedanî jî li hember wê heye. Kem zarokê me jî dibin qurbanî şervanên me de jî her bi vê rengî ye. Lê rewşa bi giştî jî ya gel ew rewşa mirî ku di hundir Şehbayê de bi rastî jî carekî din nûjiyankirinek di hemû milan de hat çêkirin. Milî civakî, milî siyasî di hemû milan de pêşketinekî heye. Gel bûye gelekî rêxistinkirî. Çi qasa lawazî hebin, çi qasa zeîftî jî hebin, ev gelekî bi hezarsalan bindestî jiyan kiriye, xwe nuh ava dike li Efrînê, xwe ava dikir li vir jî berdewamkirina wê ye. Em dibînin jî di hemû çalakiyan de hir û jî bi giştî niha erikîne kolanan. Niha di vê kêliyê de meşekî girsayî hatî lidarxistin ji bo Efrînê û hemû çalakiyê ku di hundir Efrînê de jî belkî min dişopînin ew qisa bi cewşekî bi bi hêzekî pir mezin milet pêşwazî dike û şehîdên xwe jî her roj jî oxir dike û her jî perwerdeyê wê di hemû milan de jî berdewam e. Herî zêde jî niha hemû akadiyên akademiyên me feal in e û gel jî û kesên di hundir saziya de jî û zarokên me di dibistanê de jî her kes perwerdeyê dibîne. Miletekî ne tenê gor vide vê çare û koçber jiyan dike, miletekî rêxistinkiriye, miletekî her roj di perwerde re derbas dibe, miletekî bi hêviyên mezin li benda rojên xweş û geş jiyan dike li vê derê. Belê, em gelek spas dikin. Birêz Muşriya, Mela Reşîd gelek spas ji bona agahiyê we. Em zor spas dikin. Saet xweş.